billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercûma Riyadussalihîn 156. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de em hatibî serê behsekê, çi bîna vê behsa me? Babul weqarî we sekîne. Derheqê weqarê yanî girana mirov giran be, ne sifkû be û li cihê xwe de be û muteber be û welî sakin be û ne bi xelecan û heyecan be. Tişta de ecelê neke. Em me ev behsa hat xwenda, me ayeta Quranê xwendibî derheqê behsa xwe de. Em gihabî hedîsên Pêxemberê Xweda aleyhî selatû weselam. Hedîsa çendê? Hedîsa 703. Ve an Aîşete radiyallahu anha qalet. Ji dayika me Aîşe hatiye neqilkirin, Xwedê jî razî be, dibêje ma raeytu Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme mustecmi'an qattu dahikan hetta tura minhu lehewatuhu innema kane yetebessemu. Dayika me Aîşe dibêje Xwedê jî razî be, min tica pêxemberê Xwedê û yanî welê kenê zêde kirî, welê tiqtiqa ken kirî, min heta ku ezmanê wî yê biçûk xweyayî min ti ca nedîtiye. Min ti ca nedîtiye pêxemberê Xwedê welî bi tiqtiq kenî heta ku ezmanê wî yê biçûk û ezmanê wî yê biçûk gewiya wî xweyayî min ti ca welî nedîtiye. Yanî însan welê hene wextê dikenine welî ji zik û piştê xwe dibine. Zêde dikenine, min ti ca Pêxemberê Xwedê welî nedîtiye, Înnema kane yetebessemu, Pêxemberê Xwedê wextê dikeniya dibeşişya, dibeşişya, zêde zêde em bijî dinanê wî, dinanê wî dixweyana. Ha, Pêxemberê Xwedê dibeşişya welî qehqehe û tiqtiq, tiqtiqa ken nakir û qehqehe natavêtin. Belê, muttefequn aleyh, ev hedîsa he Buxarî û Muslîm hertka neqil kirine, Xwedê ji we razî be. Em guhayî serê behsek du dîsa behsek di dîsa eleqa wê bi vê behsa me peyva heye dibêje babu nedbî îla îla îtyan îla îtyan salatî wel ilmî we nehwîha min el îbadatî bi sekînetî wel weqar. Ev behsa hel derheqê wextê mû çoye nimêjê yan jî mo çoye em jî dersek ya ilim cem seydakê cem melakê bixwîne yan jî mo biçe mesela sinfa xwe yanî li meyteba xwe sinfa xwe yanî mo ji bo ilim çi biçe derkê yan ji bo nimêjê yan jî ji bo îbadetekê mo biçe derkê mo lez neçe. Welê ecele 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 neçe mû ça çê mû welî bi sekînet welî bi giranî welî bi weqar û welî li cihê xwe de mû rêva biçe. Welê mû zêde ecele neke çi mû biçe nimêja cemaet çi mû biçe meclisek ya ilim çi mû biçe îbadetek îbadetek di bike mû welî lezê û ecelê û neke mû heyecan û xelecanê neyêxe tê de. Dîsa ji ayeta Quranê dest pê dike Îmamê Newewî dibêje Qal Allahu Teala Rabbel Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye gotiye çi? Ve men yuazzim şeairallahi fe inneha min teqwel qulûb Kesê nîşanên Xwedê yanî mesela elametên dînê Xwedê Dînê Îslamê, elametên dînê Îslamê ku weke hec e, weke nimêj e, weke rojî ye, weke em bijî Ilma heçî vo mezin bidêre, heçî vo mezin bigire, fe inneha min teqwel qulûb, ev ji teqwatiya qelba ye. Yanî qelbê wî muteqî ye, qel ew ji qelbê xwe ji Xwedê ditirsî, rîayeta emr û nehyê Rebbil Alemîn dike, lewma hurmet û tazîma nîşanên dînê Xwedê dike. Nîşan û elametê dînên Xwedê mezin didêre, mezin dibîne. Belê, me ayeta Quranê xwend, em hatî serê em hatî hedîsên Pêxemberê Xwedê li derheqê vê mijarê de. Hedîsa çendê ye? Hedîsa 704 ê. Ve an Ebî Hureyrete, ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin, radiyallahu anhu Xwedê jê razî be, qal, dibêje, Semi'tu Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, min ji Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu ve selam seh kir, hûrî digota. Îza uqimet salatu fela te'tuha ve entum tes'ewne. Wextê ku bongo nimêjê hat dayîn. Em bijîn mêja nîvro, mêja sibhê çi mêj be bang hat dayîn. Em bijî qamet qamet anî, muezin qamet anî. Fela te'tuha we entum tes'ewne. Welî bi lez bez ne neçin nimêjê. Welî lez û bez neyên neyêne neyên nimêjê. Welî hêdî hêdî û bi welî bi weqar û bi sekînet were nimêjê. Nebêje wela mela dest pê kir û nimêj dest pê kir û ez ê ecele bikim bez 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 welî newin nimêjê. Dîsa ez ê bixwînime bêje îza uqimet es-salat wextê mêj nimêj mêja cemaet hazir biya em bijî bang hate dayîn qamet hatiye anîn fela te'tuha we entum tes'ewne welî bi lez û bez bi ecele neyêne neyên nimêjê we'tuha we entum temşûne welî bi rêva hêdî hêdî bi sukûnet werin nimêja xwe we aleykumus sekîne xweş Sukûnetê û ji giranahiyê venedine, ji wê cuda nebine. Fema edrektum fesallu, heçî hûn hatî gohayî nimêjê, ji xwe hûn ê bikî bi cemaet, wema fatekum feetîmû, heçî vêca ji hewe fewitî hûn negohayî yê, em jî hûn negohayî rik'etekê an di rik'eta an sê rik'eta, heçî ji hewe fewitî yanî hûn negohayî yê. Hûn ê ti ser temam bikî. Heçî hûn guhoyê hûn ê bi cemaet nimêja xwe bikî, heçî qismê ku nimêja qismê nimêjê ku hûn ne guhoyê hûn ê ser temam bikî. Muttefequn eleyh. Ev hedîsa he muttefequn eleyh e yanî Buxarî û Muslîm herdika vey ra neqil kirine. Xwedê ji wan razî be. Zade Muslimun fi riwayetin lehu. Veca li kitêba Muslim de, Îmamê Muslim de ev ziyada he jî. Yanî ev zêdetîna ev Zêdahiya he jî ser hedîsê heye, dibêje, Fe inne ehedekum îza kane ye'midu île selatî fehuwe fî selatin. Çira ecelê nekin, çira lez nekin, çimku fe inne ehedekum îza kane ye'midu île selatî, wextê yekê ji hewe berê xwe daye nimêjê û da qeno biçe bigihî nimêjê, fehuwe fî selatin, ew heç wekî li nimêjê daye. Yanî bila ecelê neke, yanî Ew wextê rê de jî didibûre, ew jî we heçku ser nimêjê de derbas dibe, ew jî jê re xêr û îbadet tê hesabê, tê nivîsandin. Belê, hedîsa 750. Ve an Ibn Abbas ennehu defa'a ma'an Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme yewme Arafete fesemi'an Nebiyyu ورائه زجرا شديدا وضربا وصوتا للإبل فأشار بصوته إليهم وقال أيها الناس عليكم بالسكينة فإن البر ليس بالإيضاع. İbn Abbas hatiye naqil kirin Xwedê jê razî be ji kurê apê pêxemberê Xwedê ji kurê mamê pêxemberê Xwedê hatiye naqil kirin dibêje innehu defa'a ma'an nebiyyi yewme Erefete bêje roja Erefê Em çûbî hecê li Erefê, el nik Pêxemberê Xwedê bîm eleyhî selat we selam. Fesemi'en nebiyyu weraehu zecren şedîden. Pêxemberê Xwedê şûn xwe va, nêrî şûn wî va dengîk tê. Zecr welî heywana sewq dikine û welî ley gelûlî dibine û zecren şedîden welî zecrêk şedîd. Yanî û we darben û dê tînin heywana û we sewten lil îbîlî dengê devatê ûr-ûra devatê û insan dê tîninê û lez dikin filan welî qerxaşey welî pêxemberê Xwedê seh kir şûn xwe va fe eşare bi sewtihî îleyhim bi qamçiya xwe qamçiya xwe yanî bi şifkê xwe îşaret kir bal wa va we qale hûlî got eyyuhennas ey mirovna ey insanna aleykum bis sekînetî sakin bine Ecelê nekin û welê xelecanê neyêxin îşê xwe de. Aleykum bis-sekînetî fe innel birre leyse bil-îdaa. Heçî xêr e bi ecelê çênabe. Yanî mûçiqa ecelê bike ewqo xêro me mezin e, tiştê welî nîne. Yanî hêdî hêdî, bêhna fire, heywana eziyetê nedin heywana, dênenin heywana, qêra nedin wa, spehî bi hêdî hêdî, bi sukûnet û weqar Rêva herin, çimku xêr û qencî ne bi ecelê ye, bi ecelê çênabe. Babu îkram dayfî. Em hatî behsê serê behsek nû. Çi ye ev behsa me? Rêzgirtina hurmet û îkrama mêhvana. Mû qedrê mêhvanê xwe bigire, mû rêza wa bigire, hurmeta wa bigire, qîmetê bide wa, îkramê bi wa re bike, xwarina xweş bide wa, derheqê vê de ye. Îkramu Dayf. Dîsa her wey her wextê Îmamê Newewî ji ayetên Quranê dest pê dike, dibêje Qal Allahu Teala Rabbel Alemin Celle Celaluhu hûlî gotiye Hel etake hadîsu hadîsu dayfi Îbrahîmel Mukremîn. İz dexelu aleyhi feqalu selamen qale selamun qewmun munkerun ferage ila ehlihi fecae bi'iclin semîn feqerrebehu ileyhim qale ela te'kulun. Ya Muhammed hel etake hadîsu dayfi İbrahim el mukremîn Ew qisseya, ew mesela mêvanên Îbrahîm pêxember, Îbrahîm aleyhisselam, ew mêvanên ku û bi rûmet û xwedan qedir, welî Îbrahîm qedrê wa girtî û welî îkram bo re kirî, gelo ev hîkaya wa, qisseya wa, qiseta wa ji te re hatiye te seh kiriye yan na? Ha, ço ew qissa wa çi bî? Îz dexelû aleyhî, ew mêvanên Îbrahîm aleyhisselam hatin mala wî, hatin nik Îbrahîm, hatin nik wî, feqalû selamen, gotin selam, yanî selamun aleyke, aleykum, selam ser hewe be ey mala Îbrahîm, ey Îbrahîm û ehlê mala wî. Qale selamun, Îbrahîm jî got, We aleykumusselam we rehmetullah, selam ser hewe jî bi, selam we veda, qewmun munkerun, ey qewmên xerîb, ey mirovên xerîb, ez hewe nas nakim, hûn bi xêr û selamet hatî, selam ji hewe re jî be. Feraghe îla ehlihî, Îbrahîm aleyhisselam wextê mêvanî wî hatin rûniştin, çû ço nik ehlê mala xwe, nik jinên xwe, zarok jina jinên xwe, fecae bi iclin semîn, gûlikek, gûlikek sohkirî û qelew û sohkirî anî danî ber wa. Yanî çû cihê jina û cihê malê gûlikek yê gûlikek sohkirî, şerjikirî, sohkirî anî ji mêvanê xwe re. Feqerrebehu îleyhim danî ber wa, qale ela te'kulûn, got qey çira, got qey hûn naxwî, de kerem bikin bixwin. Malê me ew milyaket bîn. Milyaket bîn ser şeklê mirovan, ser şeklê însanan hatibîn cem Îbrahîm aleyhisselam. Yê biçana di qena qewmê Lut bibin helakê. Qewmê Lut ew qewmên exlaqsiz, ew qewmên bêedeb û bêheya, haşa mêr mêra ra tişta fahîşe dikiran, yanî mêr diçan cem mêra ji bo haşa zinayê, ha lîwatê, ha çû ji bo helakê, manî me qewmê Lut, Lut, Lut bi xwe Biraziyê Îbrahîm aleyhisselam bî, yanî mirovê wî bî, eqrîbayê wî bî. Veca qewmê Lut jî nêzîkî nêzîkî Îbrahîm, nêzîkî matlaa ew herêma Îbrahîm aleyhisselam tî, nêzîkî wê de bî. Veca ewil milyaket hatin cem Îbrahîm, mizgîniya kurekê bidinê û ji wê dê biçûna cem Lut, deqena qewmê qewmê Lut bibin helakê. Veca Îbrahîm aleyhisselam ew Malê me nizanî milyaket in û ser şeklê insana hat bîn. Veca ew gûlê ji we re şercî kir û sohr kir û kir kebab ka ça çêkir anî danî ber wa, qale ela te'kulûn, got qey hûn naxwî, kerem kin bixwin. Ha qedrê mêvanê xwe girt. Em ji vê çi fêhm dikî? Lazim e mirov qedrê mêvanê xwe bigire. Ve caehu qewmuhu yuhra'ûne îleyhî. Veca Ev ayetek diya Quranê ye, bîjin qewmê Lût welê bi ecele ecele hatin cem Lût. Hatin cemalê haşa ew îşê pîs pîs bêhtir bi xerîba re dikiran. Yanî heçê xerîbên behtan milyak memleketê wa, herêma wa çona haşa zulm te'darî li wa dikirin, haşa yanî ew tişta kirêt, ew îşê fahîşe bo re dikirin. Zor la, bi zor, bi zorî. Darê zorî veca wextê Ew mêhvanên Îbrahîm, ji cem Îbrahîm rabîn çon cem Lût, çon cem qewmê, çon memleketê Lût aleyhîsselam. Veca qewmê Lût seh kirin ku mêhvan ji Lût re hatîn û ecele ecele hatin, hatin mala Lût. We min qeblu kanu ye'melûne seyyiat, ji ber ya wî ji vî îşê, yanî ev ji xwe re kiribîn adet. Tiştên bêexlaqî, bêedebî, bêheyatî dikiran. Qale ya qewmî haulâî benatî hunne etharu lekum. Veca Lût got çi? Got qewmê me vê nekine, ev mêvanên min in, me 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 risa nekin, min nedin fihêtê. Keçên me, keçên mana wê çi ye? Yanî jinên hewe ji hewe re paqijtir in, helaltir in. Haşa Mêr qey diçe cem mêra yanî ji tişta fahîşe re bila mêr yanî herin cem jina xwe xweşa wî îşê bi jina xwe re bikine. Ew ji hewe re tahirtir û paqijtir in, Xwedê ji hewe re helal kirine. Qale ya qewmî haulâî benatî hunne etharu lekum Eve keçên me, keçên me mana yanî jinên hewe. Malê me. Jinên qewmekê, qewmê pêxember weke keçê wî ne. Ha, mîna, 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 mîna keçê wî ne, ew ji hewe re helaltir in. Fettequllah, ji Xwedê bitirsîn, wela tuxzûnî fî dayfî, li derheqê mêvanê min de min risa, min risa nekin, min, min nedin fihêtê. Eleyse mînkum reculun reşîd, qey nav hewe de zelamik, însanik aqil, aqil serê wî de heyî, mejî serê wî de heyî, yanî, Xudan aqil tinînine, ma qey yek tenê aqil nav hewa de tinînine. Hewa men'a hewa bike ji vî îşe pîs. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.